Bi rastî derbasbûna Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî derbasî Efrînê û Cendêrsê bû. Bi rastî care ciyekî karekî pîroz bû û ciyê serbilindayê bû ji ber ku bi rastî ev dezgehan ne cara ewil jî bi sîstema wê bengawaziya wê daîmen Bengawaziya a menatiqê menkûb û dev xaseten deverê kurdî bi cî tîne û di gaziya wan tê. Lê ciyê mixabiniyê yê ku mersed û rêxistinê ê hiqûqî bi rastî nanîn ziman û li ser nesekîn ev ya bi rastî ne ne ciyê rehetiyê yê. Wek mesela ku wek dibê eksî vî hewî gerek bêtir li ser bisekiniyana, gerek wek propagendak jêr çêkirivana ya. Ji ber ku karekî baş bû, karekî pîroz bû û rêxistina ewil, dezgeha ewilî a ku derbas bû di gaziya miletê me deverê me û ku diçû jî dezgeha xêrxwazî ya Berzanî bû.